Penaxwazeke Kurd piştî ku ji Tirkiye dîportê Sûriye hatî kirin ha jiyana wî di metirsiyê de ye. Nasir Seydî, çalakvanê siyasî, penaxwazekî Kurd e û xelkê şarê Bokanê yê Rojhilatê Kurdistanê ye. Piştî ku ji welatê Tirkiye bû welatê Sûriye hatiye dîportkirin, niha jiyana wî di metirsiyê de ye. Li gor raporta Rêxirawa Mafê Mirov Hingav bilav kiriye, çarenivîsa Nasir Seydî temen 40 salî, çalakvanê siyasî û xelkê şarê Bokanê ji welatê Tirkiya bû bajarê Ezazê hatî dîportkirin ne zelal e û ji ber rewşa emnî ya wê navçeyê canê wî di metirsiyê de ye. Ew penaxwazê Kurd berî 3 hefteyan ji aliyê hêzên Tirkiye ve bû bajarê Ezazê hat veguhestin û ji ber çalakiyên grûpê çekdar li wê navçeyê jiyana wî di metirsiyê de ye. Nasir Seydî beriya 3 meha hewl da bû xwe bigihîne Ewropa li welatekî Ewropî niştecî bibe. Lê ji aliyê hêzên sunûrparêziya welatê Bulgarya ve hatibû girtin û radestî hêzên sunûrparêziya Tirkiye hatibû kirin. Navborî piştî 2 mehan di zindanekê Tirkiyeyê qedan, di dawiyê de jî ji aliyê hêzên Tirkiye ve bû welatê Sûriye hat dîportkirin. Niha jî li cihekî neewleh de ye. Hêzên Tirkiye destê xwe danîn ser hemî bilgeyên kesî yên wî penaxwazê Kurd, pare, mobayl û kelopelên din yê navborî û piştre bû Sûriyê dîport kirin. Ev çalakvanê siyasî Kurd berî niha li Herêma Kurdistanê niştecî bû û endamê Hizba Demokratîk Kurdistanê Eyran ya opozisyona hikûmeta Eyranê bû. Welatiyên Rojhilatê Kurdistanê niha mîna welatiyên Rojavayê Kurdistanê lê hatine. Eger nebin qurbaniya guleya hêzên hikûmetê û grûpên çekdar bi ser ve dê bibin qurbaniya rê û rêbara koçberiya neçarî bû Ewropayê. Di nava daristan û av û deryan de canê xwe ji dest didin. Yan jî tên girtin û eşkencekirin li ser destê hêzên parêzvaniya sunûran yên welatan û bazirganên mirovan û dikevin jêr gefên pawinkariyê û istiqlalê û eşkenceyê ji aliyê hêzên parêzvaniya sunûran ve.